Belçîka gotiye em jenosîda Êzidiya qebûl bikin, bes em dixwazin dewletê netewî hemû vê re rabine ser xwe. Ev heft sal e em li vê zor û zehmetê de ne, van fermanê ser me de çûyî heta nuha dest keçên me wê li destê DAIŞ'ê de ne. Heta nuha gorê hestiya wê de ne Iraqê hebij me re nekiriye û hûn hemû ji dan pîşiya fermanê. Sê meh heşt 2014 qedepê Iraqê em hêlan û qedepê jî em firotin û heta rojê îro dîsa siyaset li ser me tê temeşandin. Iraq Iraq dixwaze yanî na naxwaze em em rabine ser xwe min li ber xwe bidin. Heta nû Iraqê jî tiştek ji me re nekiriye. Iraq jî li kêşa me bêdeng e. Weke gotin jin Belçîqya ev jenosîd qebûl kiriye. Em dixwazin rast e hebe niha qebûl kiribe hinekê Belçîqa awa me rabe bes em dixwazin dewletê netewî hemû pêk ve rabin. Vê jenosîda ser Êzdiya hatiye meşandin me divê qebûl bikin. Ev ketiye sala heftêm heta niha min li ber xwe din. Hikûmeta Iraqê dixwaze heke yê beşa me tune be, asayîşa me tune be yanî min li ber xwe nedên. Heta niha alîkariyek ji me re nekiriye. Şingala wêran e, şingal ava nekirîne. Heta niha tiştek ji me re nekirîne. We sê meh heşt rabûn sêterê xwe li berdan û em li destê DAIŞ'ê de hêlan. Niha dibîjine bên kevne sêtera de. Çima niha min li ber xwe dine em rabûyne ser xwe, niha dibîjine bên êne sêterê. Ê wele em nahil bêne sêterê me. Heke rast e wextê li fermanê de hingê hatana me ve û nehêlavana DAIŞ bikeviye gundên me û keçên me hemka bibin û bifiroşin û talan bikin, malê me talan bikin, hingê me wê gotba rast e Iraq pişta me ye. Bes bi Xwedê em lî nêrin Iraqê bêdeng e. Heta heta van roja teyara wê ê li nêv wan kampa de, wê li çayê me de, wê li zarokên me de, ev zarokên me ke berxwedaniya me dikin li van çaya de ne, naxwazin em em li ber xwe bidin, ên teyara wê li me de li bin elama Iraqê de. Ê çima Iraq dengê xwe nake? Heke rast em Iraqî ne û em li erdê Iraqê ne, em şerefa Iraqê ne, bila Iraq wan teyara bisekinî. Heke heke em ne Iraqî ne em ê elama Iraqê jî dayînin. Em vê elama Iraqê jî em ser xwe qebûl nakin, heke li bin elama Iraqê de her roj teyara wê li zarokên me de. Û ê însanê li çayê me de bê û berxwedaniya me dike û xwîna xwe li ber me de ew zarokên me ne. Kesî dî ne ê me ne. Ev heta sala heftê heta niha ne dewletê ê ê di Ewropayê ne tewî heta niha ne kitek dewletê li halê Êzidî ne pirsiyaye. Ne gotîne Êzidî li vê zor û zehmetê de ne, li vê nexweşiyê de ne, ji madiya di belengazên, ji berxwedaniyê em berxwedaniya xwe dikên, bi xwîna xwe, bi teaba xwe, bi rezîliya xwe kesî misaeda me nekiriye. Em dixwazin heke dewlet hemû çavê xwe vekin, hema çavekî li me binêrin, misaeda van Êzidiya bikin. Sê meh heşt wî nîzik dibe dîsa dilê me î birîndar e. Dîsa em weka ka yanî ew roja reş dîsa tête pîş çavê me. Pa ba demîr û wijdanê ê dewletan mînê. Heta niha bi Xwedê tiştek ji me re nekirin negotine Êzidî guneh ji Xwedê ew jî însan in û ew jî li dewle ne ka bila deng li dewleta Iraqê bikin. Ê çima dewleta Iraqê çima ev çendê şe'bê xwe we demirînê. Çima we Êzidiya demirînê ji ber çi ya? Heta nuha ma re ez ê nuha dîsa min dubare kir heta nuha nehatîne Şingalê ne gotine avaniyeke wan ava kên, ne gotine me xedematekê wan jî re çêkên, ne gotine me zarokê di wan ê li destê DAIŞ deyne min. Duh bû çend malê çend şahînet DAIŞ ji kampa Holê derbasî Iraqê kirin û mafê wan danê tê û qedrê wan girtin. Em Êzidî wisa min rezîl li Iraqê de heta nuha heta nuha Neçûne êxsîrekî me ji destê ê DAIŞ derneyêxistîne. Ê çima mane bila em jî vê yekê zanibin. Heke rast em û Iraq dijminê diyek in û we bi serê me dikin, bila hidûdê me xwe dayînin. Bila hidûd dayîn bijîn ev ev e, ev e we ye û ev e we ye. Nebijin wele hûn şe'bê me ne, hûn şerefa me ne û bi derewa têne ba me, erê em erê erê em ê ji we re kin. Ê ka jî ê kirina ke ji me re kiriye. Tiştek ji me re nekirîne. Heke ji me re kiribane, Neçûn DAIŞ nedibirine kampa, nedibirine Iraqê, Mûsil û keçên me li nêv de bûn. Heta keçên me li nêv de bûn tiştekî ji me re nekirîne. Û çima dewletê netewî dibê deng in? Çima dewletê netewî hima ranam ser xatira Xwedê destê xwe ser wijdanê xwe danayîn, nabêjin Êzidî bi heft sal e li vê zor û zehmetê de ne, li vê rezîliyê de ne heta niha ne Iraq û ne kitek hebekê ji me re nekirin. Siyaset li ser me tête meşandin, tifaqiya Erdogan û Barzanî û Iraqê hemû yek in divê me bidemirînin. Bes bi Xwedê îşele me nademirîn û îşelê vala derkevin. Heta ji me jî tê em jî kê li ber xwe din û me li ber xwe berxwedaniya xwe berdewam kin û em serê xwe ji kesî re danaynin û hetanekî xwîn li laşê me de heye em nû serê xwe li ber dijmin de danaynin û em nû careke din nalin bi ferman bête serê me. Ê wele bangewaziya me li dewletê êd Êzîdî hel hemû dere ew jî rabine ser xwe, li vêkê bê deng nebin û bila serpiyawin ew jî dengê xwe bigihîne hemû dewletê dinyayê, hemû însanetê. Însanetê bijî ez însanetê dimeşînim û destê xwe ser wijdanê xwe dayînê, me divê dengê xwe bigihîne hemû ka û rûnenî li malê xwe roja reş wî tê. Yek kesî hebi ji me re nekiriye, bila rabine ser xwe û bila çalakiyên xwe berdewam bikin û bila dengê xwe bilind bikin bigihîne çend wan dewletê ê netewî hemka ke heta ev heft sal e me bila gunhê wan bi zarokê kiçik bê. Ev zarokê kiçik nikan misteqbalekî wan nîne. Het em ê bine ba diktora, hetanekî bi diktora serê xwe birîndarekî me em dibine misteşfa a Sinûnê wê bijîne li birîndarê we filan û bîvan e birîndarê me wê çin li Mûsil kine a hepse û zêndiya. Tiştek yek ji me re nake em weka sîmekê yanî min nêva sîmekê deyne em weka hepsiyerê ne li nêva Iraqê de û nêva Qedepê de û a Erdogan wisa siyaseta her sêka ser me tê temaşandin. Ê em em dixwazin însanê ê van dewletê netewî weke Belçîka ew jî ramine ser xwe. Belçîka rast e hine ji me re kir weke gavekê avêtî mala wan eve bes em dixwazin dewletê dî jî weke wê ji me re bikin. Em me ji vê zor û zehmetê derêxin. Me gelê Êzidî me di vê fermaneke mezin bû serê Êzidiya de hat. Ji çend aliya hemû kê ve, ji çend dewleta hemû kê ve DAIŞ, ji çend dewleta hemû kê ve bûne DAIŞ û hatin ketine Şingalê de. Ev heft salan ke de min revînekî jî tiştekî ji me re nekiriye. Ji aliyê Belçîka bi tenê ve cinosayî hatiye qebûlkirin. Wextê DAIŞ'ê çend dewleta hemûka hatî û êrîş bi ser gelê Êzîde anîn û ferman û keçik û jinê wan îxtisab kirîn û zarokê wan kuştîn, me divê ew jî rabin weke Belçîka hemû bine destek û dilek û vî cinûsayî qebûl bikin. Bi rastî me divê xelkê me yê kempê jî vegergê. Ev bûne heft sal hetan gide niha li kampa dimînin. Hetan gide li kampayna kêfa dijmin wê êtê û ew dibijine li kampayna me divê ew jî vegerîne ser av û axa xwe li Şingalê. Hatina Şingalê bersiveke ji bo dijmin. Sebeba wê ew e ku dewlet hemû yek bûn, Iraq, Tirkiye heke ne yek bane, ji çend aliya hemûka DAIŞ berdane nêva Şingal de. Wisanekê heta niha gorêt bi komel hetankî de niha gelekî ji zarokêt xwe tiştekî nizanin hetankî de niha gelekî ji bavêt xwe tiştekî nizanin ev gorêt komel hetankî de niha şingalên ki tekî serê xwe lî neyşandiye çima nayên van gorêt bi komel xwe lî nakine xwedan ev we heft sal hetan ku heta niha hestîkêt wan li van qada di rizîneke zeba dayika şewitî ser zarokêt wan çima kesek xwe li miletê êzdî nake xwedan. Me jî divê gelê me yê Êzidî evê di xwedan wijdan evê li Ewropa li xaric û dera wan me divê rabine ser xwe û bilanekê de eva ferman dîsanekê de wî nîzîng bû dîsankê de 38 wî li me nû bû roja reş roja fermanê ve ye dîsa hat dîsanekê de qîrînê dayika kezeba dayika wê bişewitê bilanekê de gelê Êzidî hemû rabiye ser xwe taybet evê di kampa de me divê vegerîne ser cîh û warê xwe. Ew jî weke xelkê Şingalê bên rabine ser xwe û meşa çê bikin û bibine destek û dilek. Hetankî de kengê li kampa de wisa mînin, ew kampa agir dişewitin û sankê de pî dikevin û Tirkiye jî ji aliyekî ve tê xelkê me yê Şingalê de ev dîsa nêzîngî fermanê bûye divê Êzdiya bike tune dîsa 38 li Êzdiya nû bike rabê tayê dixweşîniyê û li kampa de li vê derê dîsankê de ev Maye çend roja dîsa ser deştê rabûn tayarê dixweşandibûn li terempêlê di medanî wan didan nîzîngî kempê bû. Çima nekê de dîsengê de di fermana li me nû bikin bes e hetangî de kengê ferman. Gelê Êzidî hêviya min ji we hemû heye hûn jî rabine ser xwe. Ev 74 ferman hatine serê me bêdengî bes e zilm û zor bes e hemû rabine ser xwe.